Dengê çakutek di nava kolanan de oldu de. Hostek Akkevran li bajarê Amedê li kolana navçeya nav Sûriyê ji kevirên reş a bi navê Bazal de alavên nav malê çêdike. Hoste bi bêr û çakutên xwe şikil dide keviran. Hoste amacê pê dike ku şikildayîna kevirên reş hunerek e. Hevkê xweca me hebû navê wê Mehmûd Nûretîn Medyen Oğullarê wiya çêdikir. Yani ana jî çêdike. û em çûn qursê me qursê çêkir û me got hela min got yani min got hela ez yarim dukanê de hevkî ji xwe re çêkim çawa dibe. Yani wiya tê firotanê, dayî firotanê û me hevkî çêkir vana. Roja ewilî ha. Me hevkî çêkir û hevkî meriv hat send. Xweş em biçû. Wala me da çêkir, me dest pê kir heta vî çaxa. Ez çê dikim û difroşim. Berêna sed salan hunera ji keviran welatiyên Ermen ên ku li Amedê jiyanê çêdikirin. Lê vêga welatiyên Amedê bo ku ev hunera destan winda nebe li ber xwe didin û ji keviran sembolên ciyên dîrokiyên Amedê çêdikin. Wala genelê de em fabrîqa tînin ama vana mesela ew ke em desta çêdikin ya yani şikandî be, xirabe be, tişkî nabe. Em derin mesela înşaat mîşaatê soqa moqayê de ew şikandî kevir hene ya em wana tînin ji xwe re. Em ê desta avî halê çêdikin. Zehmet e. Pir zehmet e. Yani viya normalê de viya hema bêje nêzîka 20 ro ancak em çêdikin ha. Hoste dibêje hosteyên keviran gelek kêm mane. Peydakirina keviran jî zor zehmet e. Lê hoste ji kolanê ji ber mayiyên xaniyan keviran kom dike. Duvre li kargeha xwe wan dike tableyên ji keviran, xwelîdank, sinî, ciyê mûnpêxistinê, alavên xemilandîn û her wekî din. Hoste van alavan bi fiyetekê erzan jî difroşe. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.